Ajansa Netewên Yekgirtiya Karûbarên Penaberan roja pênşembe rapora xwe derbarê hejmara penaberan li derdora cîhanê belav kir. UNHCR eşkere kir ku hejmara awara û penaberên sala 2019 bi 9 milyon kesan zêdetir bû. Ev yek jî mezintirîn zêdebûne. Filippo Grandi, Komisyonerê Ajansa Netewên Yekgirtiya Karûbarên Penaberan, beriya du rojan ji roja cîhaniya penaberan hûrgiliyên vê raportê danaxuya kirin. Krîza jiyanê hejarî nebûna çareseriyan û berdewamiya şer û nebûna ewlehiyê. Ev hemû dibin sedem da ku xelk zêdetir ji welatên xwe derkevin. Eger rewş xirabtir bibe, bawerim ku nema penaxwaz dikarin peneya li dov digerin bi dest bixin. UNHCR got ku bi hatina dawiya sala 2019 hejmara penaberan û awareyan giha 79 milyon û 500,000 kesî. Wate yek li ser sedî ji hejmara rûniştvanên cîhanê berawerd lêgel sala 2018 ku hejmar 7 milyon û 800,000 bû. 45 milyon û 700,000 ji wan awareyên navxweyî ne ku berê xwedana deverên din di heman welat de. Lê Yûnanê weke nimûne hejmareka mezin ji penaxwazan li benda bersiva daxwaza penaberiyê ne ku ev çend sala di vê rewşê de ne. Hejmara giştiya xwediyên vê rewşê jî 4 milyon û 200,000 e. 29 milyon û 600,000 kes neçar bûn bi zorê ji malên xwe derkevin. Çîna lawaz di nav penaberan de wata zarok û kesên bi temen mezin bû ku 30 ta 34 milyon kes jêr 18 salî ne û 4 li ser sedî ji hejmara giştiya penaberan temenê wan zêdetirî 60 salî ye. Gelek ji penaberan nikarîn biçina welatên pêşketî weke Ewropa û Amerîkayê. Lewma 85 li ser sedî ji wan li welatên paşketî ne, bi taybet welatên cîran ji xwe re. Di dema ku hin welat di krîzên dem dirêj re derbas dibin, wek nimûne Efganistan ku ev 5 sala di şerde ye. Welatiyên wan dewletan jî penaberiya wan dem dirêj dibe. Rêje jî 77 li ser sedî ye. Zêdetirî 2 li ser 3 ji hejmara giştiya penaberan li derdora cîhanê tenê ji 5 welatan tên ku ziyana herî mezin bi sedema şer gihaya wan, ew jî Sûriya, Venezuela, Efganistan, Başûrê Sûdan û Myanmar. Ji Sûriyê tenê zêdetirî 13 milyon aware û penaber tên. Îva Umar, Kurdistan 24